Sara Xelîl endama Meclîsa Jin ya PYD'ê. Ji xwe bi rastî hûn dizanin careke din demeke dîsa dewleta Tirk dest bi êrîşê xwe kirî. Em karin bibêjin li seramserî Bakur û Rojhilatê Sûrî giştî yanî sînor giştî careke din şerê xwe li vê derê dide meşandin. Yanî belkî em bibêjin ji xwe salên dirêj in Yanî dewleta Tirkiyê bi şerekî vî rengî dimeşîne lê ema her fetre fetre careke din dest pê dike. Vê carê jî yanî bi rastînî jî şerê xwe cudayî şerê dibûn yanî gelek cî hebûn cî ku em bibêjin yanî em bibêjin cî xazê cî petrolê we derana yanî cî ku milet rastînî pê rojane pê jiyanê xwe derbas dike li wê derê jî xistin yani cara yekemîn bi vî rengî jî hate çêkirin. Lê em karin bibêjin rastînî bêdengiya hêza Rûsya li vê derê û ji xwe nîzama Sûrî jî li vê derê yanî em bi hevdira bi hevbeş yanî vî sînorî diparêzin. Rastînî di vê di vê merhela di vê merhela yekê ku Tirkiye careke din êrîş kir em bêdengiya wan jî dibînin. Yanî tevî ku Rûsya li vê derê qaşo mesela em bibêjin dewlet daminê li vê derê ji bona vî miletî biparêze û tevî nîzama Sûrî jî yanî tevî li nuqteyê wan jî xistin rastî jî bêdengiya wan me dî. Heta em karin bibêjin ciyê ku Amerîkiya lê jiyan dikin di wan nuqtan de lê xist dîsa jî bertekê xwe nedan nîşandan. Yanî tiştê ku rastî jî ku ji zarokekî hîro zarokekî bipirse wê zanibe ku hevpeymanekî wan bi hev di re heye. Wê zanibine ku îtîfaqek heye li ser wî esasî bêdeng namînin. Bûna vê jî bi rastînî jî em karin bibêjin belkî ne tenê li Bakurê Sûrî li Başûrê Kurdistanê jî eynî yanî em bibêjin teyarê xwe rakirin. Yanî bi giştî heftî nêzîkî heftî teyarî bîtir rakirin û dest bi şerekî giran kirin. Lê rastînî em dibînin hîro Başûrê Kurdistanê yanî bêdengiya wan jî yanî metirsînek rastînî gelê wê derê û giştî yanî Kurd jiyan dikin yani çima ew qasî êrişekî bi vî rengî te perdeke bertekê xwe nadin nîşandan yani bêdengiya wana jî rastinî jî te wê mane ku bi hevdi re hevkar in. Mesela ne ne cara yekê ku dewleta Tirkî li Başûrê Kurdistanê vê rêbazî dide meşandin berî wê jî Çend sala berê referandumek hate çêkirin. Di wê derê de piştî ku hate feşlandin bi ser neketin. Yani wê demê Berezanî got jî yani got dostê Kurdan tune ne. Yani tevî ku va rastinî jî hate şikênandin di wê derê de dîsa careke din yani em wekî bibêjin yani hişar nebû yani dîsa eynî mêjiyê xwe yê kevin eynî çawa ku yani Tirkî çawa dixwaze ew jî eynî wekî Tirkî dike dîsa careke din yanî berdewam e. Yanî çi fayda ku te bi xwe got dostê Kurda tune û tu careke din jî vegerî te hevkariya xwe bi dewleta Tirkî re yanî xurtir kir. Bûna vê jî rastînî di vê merhele de em em kanin bibêjin yanî banga me taybet ji gelê Başûrê Kurdistanê li beramberî vê bêdeng nemînin, li beramberî vê zihniyetê, li beramberî vî mêjî kevnar yê ku Bi salan e yanî em bibêjin di mêjî xwe di destê dewleta Tirkî de dibe ku êdîna êdî gel vê qebûl neke li beramberî vê bisekine. Yanî belkî bi salan e em jî dibêjin yeketiya gelê Kurd, yeketiya gelê Kurd. Demê yeketiya gelê Kurd çêbe hîro ew qasa êrîş û tişt bi ser me de nedihatin. Em dinêrin yanî bi rastînî jî bêdengiyak vî alî de heye. Banga me ji gelê Başûrê Kurdistanê ku li beramberî vê yanî em bibêjin yekbûna xwe çêkin, li beramberî vê bêdeng nemînin, nava çalakiya de cihê xwe bigirin. Yanî ji bo vê jî belkî niha em bibêjin niha li em karin bibêjin hîro êrîşê ku tên çêkir bîtirî xwe niha li ser Kobanê zêde hate çêkirin. Belkî rast e wekî carên berê Yanî me ew qasa şehadet û tişî tune bûn, ti ziyanên wer qasî zehmet madî jî tune bûn. Yanî em kanin bibêjin bi rastînî jî yanî alî gel de jî em hinek tişt bibêjin. Belkî rastînî jî alî gelê me de jî yanî gel sekna gel, israra wan, mayîna wan pir muhim bû taybet di vê merhelê de. Rastînî ez ji bo sekna gel jî bibêjim belkî me dest bi hemlakê jî kiriye em nava gel de ne jî. Sekna gel yanî israra wan pir muhim e. Yanî vê carê em karin bibêjin gelê ku bi rastînî di mala xwe de mayî li ser axa xwe mayî nexwest ku welatê xwe biterikîne bi rastînî bersivek ji bo dewleta Tirkî bû. Em karin bibêjin gel merhela yekê merhela yekemîn a dewleta Tirkî yanî tevî bi rixmî bi teyarên xwe ew xwe gel va hat yanî em bibêjin va planê wan hat yanî şikênandin bi rastînî. Yanî dibên em e heta kîngê em e derkevin û em e yanî koçber bibine. Êdî em di welatê xwe de ne em dereke de dernakevin. Ji bona vê jî rastînê ê me jî wekî rêveberên vî gelî yên çi ji me bê xwestin em ê bikin heta ku em yek kesî li vê derê bimînin em ê li ber xwe bidin. Em rastînî jî bi yanî kalek jî mabe pîrek jî mabe vê axê bernadin. Bira êdî dewleta Tirkiyê vê baş zanibe. Êdî gelê Kurd gelekî berxwedêr e, gelekî xwedî îrade û xwedî hêzekî qewîn e. Ji bona vê jî heger çiqas êrîş ser me de werin jî ji xwe me got jî gel gel jî pişta me ye û em jî ji bona gelê xwe misteed in her tiştî bikin. Gulistan Etê endama Komîteya Navendî ya Partiya Demokratî Kurdî Sûrî li herêma Kobanê bi rastî demeke bû dewleta Tirkî careke din êrîşê xwe li ser herêmên me topbaran dike. û bi çi rengî be jî topbaran dike, bi topên xwe, bi teyarên xwe yê herbî li ser va gelê sivîl topbaran dike. Armanca dewleta Tirkî ku xelkê me koçber bike, xelkê me tune bike. Armanca xwe ku êdî dewleta Tirkî ku herkî zeîfbûnekê di hundir xwe de dibîne û hilbijartinên xwe di vê demê de ne, ew dixwaze ji ma ji gelê xwe re bêje ino em di îvê di pêş me êrîş e, em dawê dikine, şer dikine. Lê em bêjin eno gelê me jî di wê baweriyê de ye ku êdî ew êrîşê dewleta Tirkiyê bi serî nabin. Ku em dinêrin yanî seranserîn herêmên me bi topbaran dikê li Şehbayê, li Kobanê, li em bên seranserî hidûd ew dike. Ew dûm behsa herêma xwe ya ewle dike. Ti carî me ti êrîşê dewleta Tirkiyê nekiriye û em êrîş nakin ji ber Hîro em dibêjin em gelekî xwedî çand in, xwedî erd in li vê derê. Gelê me jî di vê baweriyê de jiyana xwe dike û me hîro ku em bêjin dewleta Tirkiyê armanca xwe dinê jî dixwaze em dinêrin di derê hane DAIŞ tê de muxeyemê holê li wê derê topbaran dike. Dixwaze careke dinê DAIŞê îhya bike, dixwaze ew xeleyên DAIŞê, malbatên DAIŞê topbaran bikin ji ber ku ewna kanibin birivin û herin. Em zanin ino dewleta Tirkiyê berê jî wan DAIŞ'ê destek dikir û hîro jî dîsa dixwaze DAIŞ bi îhya bike bi va topên xwe û bi va êrîşên xwe li ser gelê me berdewam dike. Yanî em hîro jî em dinêrin ino dewletê hana damine li vê derê ku çi tehaluf e, ku çi Amerîkan in, ku çi Rûsya ne. Ewna jî bi irkê xwe re nabin yanî li hember va êrîşana bi rengekî hanê em bên gerek hîro wana li vê va herêmana ne gerek wana nêlînin eno va êrîşana li ser gelê me berdewam bibin. Ew va dewletê hane ku li vê derê jî em gî zanin ew dewletana gor mesalihê xwe kar dikin xebata xwe gor mesalihê xwe dikin li dûrî mirovahiyê kar dikin. Gerek ewna bi erkê xwe re bin, tala me ino hîro ewna da min in li va menatiqana gerek parastina va menatiqana jî ji wana tê xwestin. Lê em dinêrin heta nihanî yanî ew tesrîhatê wana derdikevin, tesrîha nihanê pir û pir bi yanî zeîf in. Gerek helwesta xwe diyar bikin li pêş va gelê hanê ku hîro DAIŞ bi tune kir va menatiqana bi xûna pakrewanên xwe parastin, bi xûna pakrewanê xwe Va menatiqana dî a li ji DAIŞ'ê rêzdar kirin û li li pêş tevahî dinyayê DAIŞ tune kirin. DAIŞ ne xeteriyat bû li ser Kurdan tenê li li xeterî bû li ser tevahî dinyayê û me jî va bara rakirin li ser xwe me DAIŞ bi tune kir. Lê dewleta Tirkiyê dixwaze hîro dîsa DAIŞ îhya bike û gerek tehaluf duwelî gerek Amerîkan, Rûs helwesta xwe diyar bikin û parastina vî gelî ji wan tê xwestin. Erdogan yanî em bên ku demê dibêje ez terorê yanî muhareba terorê tune yanî em bên Erdogan bi xwe destek terorê destek dike û ew bi xwe jî hîro terorekê li ser Kurdan dimeşînê ye. Erdogan helwesta xwe ku Kurda tune bike yanî em bêjin ji riya rê de ewa Kurdan xeteriyakê li ser xwe dibîne û naxwaze Kurd Bi ti carî ti keyanê bin, ti carî Kurd welatê xwe çêbin û ewa jî hîro jî rê em bên roja hîro jî metirsiyê xwe hîn zêdetir bin ji ber Kurd êdî reqemek in kes nikane Kurda tecawuz bike û Erdogan jî helwesta xwe yanî Kurdan ku em nebêjin ino hîro ya mihareba kesî dike ya tedî pir cara dibêje ez mihareba Hizbul Umal Kurdistanî dikim ya kesî dikim na helwesta wî ku Kurdan tune bike. Kurdek li kê derê be wê bixwaze Kurd tune bin û Kurda tune bike. Ji ber Kurdan. Kurdistan xeteriyekê li ser xwe dibîne. Lê em dibêjin ji gelê me jî roja hîro tê xwestin ku ewna jî ji warê xwe dernekevin, ji welatê xwe dernekevin, li pêş va êrîşana bi temamî bisekinin, bi hêza xwe, hêzê xwe qesedê re, bi hêzê xwe eskerî re em pişt bigirin û ji me Kurdan jî partiyên siyasî ji gel tê xwestin em yekitiya xwe çêkin ku em hîro Kurd gî bi yek bin. Ji ber ku hîro em dibêjin ku çaxê Erdogan êrîş dike nabêje hîro va Kurda kî va kî ye ya va kî ye ya va partiya ye. Hîro ewa Kurdan dixwaze Kurdan tune bike, nasnamaya Kurdan tune bike, çanda wan tune bike û gerek em jî ku hîro ku em çaxê bi yek bin em ew êr pêş êrîşê Erdogan bisekinin em êrîşê wî vala derxînin gerek hîro ji me tê xwestin em yeketiya xwe Ew bikin yanî îlan bikin em hîro bi yek bin ku em kanibin li pêş va êrîşana bisekinin. Navê min Gulê Hesen e, Komîteya Navendî ya Partiya Çep li Herêma Firatê. Wekî hûn tê zanîn ev bû demeke zêdetirî deh rojan bîtir êrişên dewleta Tirk careke din xwe nû dike li hamberî Bakur û Rojhilata Sûrî bi taybet em bêjin Kobanî. Darê tê û dibê hedef digirê. Ê niha em bêjin hedefê xwe em bê digo eskerî ye, şerê berrî ye. Lê va hanê ku axaftinê dike wek axaftinê zaroka dike. Ku demekê şerê hane ku dike şerê li ser eskerî dike gerek e li ser sivîla neke. Niha wek em bêjin nuqteyê tibî armanc digirê hedef dike. Dibistanê zarokan ku tirsê dike zikî zarokan dûre xwendinê dixe. Niha vê wextê de her zarok newêrê derbasî xwendinê bibe ew jî misteqbelê zaroka tê windakirin. Gerek e li hamberî vî şerî wanî ê hane bejahî dûm dibê ez kê bikim gerek e dewletê hane derva navnetewî werqasa dibê em pişt didin kurdan û ku êriş li ser kurdan nebe. Hîro em dinêrine armancê wan hêde hêde mewqifê xwe ne hamber em bê ew ê digire kurda digire yek jî rûsan. Rûsan dibên em dixwazin hûn vê derkê teslîme nîzamê bikin ew herin beşê re rûnin. Ê me jî wer qas sal ber xwe daye. Zê 2000 û em bêjin sêzan de heta rojê hîro ser 12,000 şehîdî me re hene ku em nikanin carekê de jî ku rojekê di diyan de ku em vê careke din bajarê xwe teslîme nîzanê nîzamê bikin. Wek em jî dixwazin wek Kurd xwe li erdê îspat bikin rastinî em kêfxweş in jî ku Kurd em bê Kobanî wek bînê gundekî çûk e lê hîro dewletê hane Mezin em bêjin jê ditirsê û dixwazê bişkînê. Xwe hemberî bajarekî çûçik binê gunda girtiye û tirsê dike milet. Em jî rastî kêfxweş in ku miletê me vê wextê de me re sekiniye û li hemberî tenzîmeke mezin ê DAIŞ'ê me şikênand û ji sebê xatir yanî em bêjin ku careke din li me venegerê. Lê ema Tirk hîn wa qeher kete zik wek kobaneke çûk bi vir rengî em bêjin êrişeke wanî bike û tenzîmê îrhabê bişkînê. Wan jî careke din xwe rengekî din êrişin êrişin li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî kir bi taybet Kobanî. Anha armancê xwe hana ku bistînê darê tê dibê Til Rifetê min min jê Kobanî. Em wanî nabîne. Niha Şehbayê de lê dixe hetanî em bê Dîrikê. Ti bajarî hanî ku dorxa li ser bisekine bêje ez vî bajarî dixwazim nabe. Ê wî şerê xwe ne şerekî ku dorxa xwe berdê de. Şerekî nefsî ye, îlamî ye, dixwaze miletî me ji hev bela bike, tirsê hindirî zoriya ke, hindirî mezina ke. Ê bi rastî vê carê em dinêrine heta teyarê herbî rabû ser bajêr lê miletê me dîsa yanî rengekî Hev girt û sekinî û em bêjin koçber nebû. Em vê halî de em ji miletê xwe re kêfxweş in. Em dê bi rastî xwedî Kobanê xwe derketin, xwedî şehîdê xwe derketin û careke din jî em dibînin şehîd têne, roj bi roj têne lê em hamberî wan şehîdan bi rastî disekinin û kêfxweş dibin û em dibin gelê me yî me rê bes e. Siyasî gerek e em jî wek partiyên siyasî ê Bakur û Rojhilatê Sûrî û em bêjin ê Kurdistanê ê Êranê ê her parçekî mê li kê derke partî mê wê derkê ne gerek e em bibin yek û piştê xwe li her kesekî qewin nekin ji ber ku him rûyê li ser tewlê şikilek in li bin tewlê va dewletana şikilek in. Em ban dikin civî em bêjin dewletê navnetewî. Û dibên em li we re ne lê ti carî baweriya me wan ne neqewine ku em pişta xwe bidin wan ku Kurdan re yek bin. Dijminê Kurdan pir e û em jî kê xwe xwe gerek bibin yek û li hamberî vana bisekin.